Gundê Qurugulê dikeve navçeya Bilbilê. Bilbil jî yek ji navçeyên Efrînê ye, çiyayê Kurmênc e. Gundî me gundekî mezin e, derdorê 200 mol heye. 200 mol heft şeş heft aile malbat tê de hene dê ji vê gundî temam çê dikin temam dikin. Gelek xwendevan di ê vê gundî hene, şadet bilind lê hene, doxtor tê de hene, parêzer hene, mamoste lê hene, endezyar tê de hene. Ev gund dewlemend e bi şadet bilind, bi kesê dixwe. Lê mixabin niha hinek Çikê bela bîne, hin li Tirkiyeyê hene, hin li Helebê ne. Lê hin jî mesela li gund mane û lê em umidîne hin jî me re den dikin biftilên gund yani yekê biftilên gund. Têra inşallah paş pêşerojekê baş û rind ê li gund xortê di gundê vegerin, xwendevanê dikin, kesê di gundê vegerin gundê xwe. Em ê bi hev re inşallah gundê xwe jî hêvînin ser hev de û rind ava bikin. Gundî me jî gundekî wek me xuya kirî gundekî kevnar e. Tiştên dîrokî li derdorê gund hene. Çi şikeftên kevnar hene. Şikeftên jêr dibêjin hemberî gund heye, şikefta Bûka heye. Şikefta Gêwir heye, şikefta Sûr heye, şikefta Mala Bêkir heye. Şikefta em bên hevok navê şikefta ne, şikeftê Spî heye, şikefta Gewir vir dibên. Hevok gil hember gundî Qurgulê ye. Xuya dike gundî Qurgulê lê kevin do lê jiyan heye. Kesên lê dijîn hebîn menê. Hevo nîşana nîşan tiştekî nîşan dike xuya dike gundekî pir kevnar e û destpêkê de jiyan tê de hatiye çandin. Wekî din jî derdorî gund sarînc hene. Kevnarên me, mezinên me, bav û bapîrkên me gi sarînc kûlandine li dûrî gund. Jiyana xwe pê ihtiyaca wan bi çi hebî? Bi avê hebî. Sarînc dikulandin, av li şirik çêdikirin, li av berdin sarînca bihês û ku do çûyîn, ku ji aliyê gund do çûyîn sarînc lê hebin, av lê hebe. Av yanî pêwîstiya wan bi avê hebî. Av pir cêda girîng bî ji heyatê me re. Gundiyê me pir li ser pez diîşîn. Li ser zêtûna diîşîn, çandiniyê û çayê hewarê heye pir xelkê lê kumirê jî dikir. Kum yanî jiyana xwe bi kumirê jî debara xwe bi kumirê jî bi ava dikirin tînan serî. Mi gotin berxwe pêkelê bûta dişkinin ban dikin dibên deştû raw. Deştûra vek xapê kela bûtan kê herin cem îşkanê em ê tên ji qelengê îbê em kê herin cem îşkanê biqedînin baxşîşê mila nîvê min bê nîvê te bê ey lo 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 wey lo. Va gund va gunda heft şeş malbat ne. Malbat vê re dibêjin malbata Dedûna, paşê dibêjin malbata Dîka, paşê malbata Keweşa, paşê dibêjin malta Çapûlera, paşê malbata Birîma, paşê malbata Kunûsa. Şeş malbat ne. Ev gunda şeş malbat ne. Û umrî gund, umrî gund teqrîben 300 mal, 300 sal heye. 300 sal e. Û êl vî gundî, miqîmê vî gundî, berî vî gundî bi cih bîbe, vê re dibêjin kewaşe. Umrî kewêşek 250 sal e, teqrîben 200 sal em nizanin. Ew berî gî di vê gundî de bi cih bîbe. Gor nekeve, dibe denakim denakim, di bin destî şevê de Bi hewldanê îşkane bê qopî kelê kesî venake.